Mehmet Eşin, doğru haber. Divê Şam vegere Şama Şerîf a Selahaddin. İbnül Esir dibêje min piştî Xulefayê Raşidîn û Ömer bin Abdulaziz ji Nureddîn baştir adil û xwedî merhemet ti kesek nedîtiye. Nureddîn ne tenê mücahidê ku di qad û meydana şer û herbê de cihad dikir bû. Hem dîndar û beedalet bû, qumandar û siyasetmedarê ku saziyên dewletê jî înşa kiribû. Siyaseta xwe li ser heqîqet û edaletê ava kir, ne li ser zilm û derewan. Wî ji qesir, koşk û kerhên küçûkirine zêdetir, medrese û kulliyeyên civakî ava kirine. Armanca dawî ya Nureddîn armanca wî ew bû ku hebûna xaçparêzin li coğrafyaya İslamê bidawî bike û Qudsê azad bike. Dema ku wî Qudüs ji îşxalê xelas û rizgar kir, minberek pir navdar ji bo li Mescida Aqsayê bicî bike çêkir. Ev minbera gelek mühim, sembola baweriya bidoz, hêvî û armancê bû. Ev minber tam 20 sal li Helebê ma. Qismetê wî nebû ku vê minberê li Aqsayê bicî bike. Lê plan û projeyek derxist pêş, wî dew û dozek pêroz û muqaddes li paş xwe hişt. Li pey xwe şexsiyet, artêş û nesla ku wê vê dozê bigire ser milên xwe û minber li şûna xwe bihêle hişt. Nureddîn bi teqdîrê îlahî di 58 saliya xwe de wefat kir. Kurê wî El-Melîk û Salih İsmaîlê 11 salî hat şûna wî. Bi tu awayî zarokekî 11 salî nikarîbû ev dew û doz bigirta ser milê xwe û ev dewletê birêve bibirana. Şemseddîn İbnül Muqaddem wek çareseriyek derbasbûnê û demkî ya navbirî wesayeta rêvebirna dewlet û milkê xwe li ser navê Salih İsmaîl girt ser xwe. Ev rewş di nav dewletê de bû sebeba valahiyek û di nav emirên zengî de reqabet û tevlihevî çêbû. İbnül Muqaddem dest bi nêzîkbûna xaçparêzan kir û bi wan re têkilî danî. Vê rewşê serokên dewletê, ulema û xelkê Şamê tirsand. Ji Selahaddîn Eyyûbî re mektûb û name nivîsandin û jê xwestin ku were serê dewletê û dewletê têxîne bin kontrola xwe. Wê demê Selahaddîn mîrê Misrê bû. Li ser vê rewşa mihîm û krîtîk ji Misrê hereket kir çû Şamê. Di sala Hicrî ya 1174 de giha Şamê. Têket kelhayê û hemû mal, pere û eşyayên zîniyetê berhev kir. Paşê ji bo edaleta civakî pêk bîne, belavî kesên feqîr û xwedî heq kir. Ji xwe tu eleqeya Selahaddîn bi serwet û meqamên dinyayê re tunebû, çavê wî ne li malê dinyê bû. Vê rewşê îtîmat, bawerî û hezkirina gel ji Selahaddîn re zêde kir. Selahaddîn tenê bû serokê dewleta Nureddîn Zengî, dew û doza wî jî girt ser milê xwe. Selahaddîn pêşî herêma ku bi navê Bîladî Şam a ku weka Sûriyê tê nasîn, Lübnan û Filistîn di nav de bû bi Misrê re kiriyek. Ev gav gavek pir stratejîk bû ku rê li ber Qudsê vekir û xaçperestan xiste xefikê. Piştî vê gav û pengavê têkçûn û meğlûbûna xaçparêzan dest pê kir. Qudüs bêyî Şamê nedihat fetih kirin. Lewra Şam bêyî Qudsê nikarîbû serxwebûna xwe ya tam bidomîne. Piştî ku axa Bîladî Şam ji aliyê emperyalîstan ve hat parvekirin, encah Qudüs hat îşgal kirin. Bidawîbûna rejima Baas a 61 salî re divê Şam dîsa vegere ser wezîfeya xwe ya tarîxî û dîrokî. Divê Şam bila bibe Şama Selahaddîn peytexta wî. Qebra ku Selahaddîn lê hatiye defin kirin, li kêleka camiya Emewiyan a sembola Şamê ye. Divê Şam bibe bajarê heqîqet, edalet, zanîn û hikmetê. Bibe mektebek ku neslên ku Qudsê xelas û rizgar bike lê mezin bibe û bibe baregehek ku artêşên wê lê werin perwerdekirin. Divê Şam ji Sûriya ku dibin kedxwariya Fransayê tê nasîn vegere Şama Şerîf.